Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja dîsa di bernameke nû de em li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Bernama me li ser edeb û exlaqê me ye, exlaqê misilmana û ji exlaq jî em vêga li ser gunhê kebair disekinên. Lewra bêexlaqî û bêedebiyeke mezin in ev gunhê kebair. Vêga em li ser wan disekinên, li vêga em hatine ser vê meselê îro. Yanî meriv tiştekî malekî ji insana zulmen bistîne. Yanî kirina zulmê meriv bi zulmen malê insana ji wa bistîne. Ev ya jî yek ji gunhê kebair e. Îdî qala Allahu Teala Xwedê Teala Celle Celaluhu ha beyan kiriye ve men yezlim minkum nuzîqhu azaben kebîra. Xweda di Quranê de gelek ciya de Eger ku win zulmê li insana bikin, kî ji we zulmê bike, em ê ezabekî gelek mezin pê bidine tahm kirin. Em ê ezabekî gelek mezin pê bidine tahm kirinê. Sûrê Firqan e ew ayeta 19 e. Xwedê Teala zulm heram kiriye, li ser xwe jî heram kiriye, li ser insana jî heram kiriye. Ne Xwedê zulmê dike û ne li însana de zulmê caiz dibîne. Izna zulmê ji ti kesî re nade û aqîbeta cezayê zulmê jî zehf zû Xwedê Teala ji meriv re dişîne. Ji ber vê însanê misilman be, ehlê Xwedê be, bira ji Rebbê kaînatê bitirse, zulmê li însanê der û dorê xwe neke. وعن سعيد بن زيد رضي الله عنه سعيد كرزيد خدي يعني رازبنا خليك جهات رواية كرن قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم دبي مش رسول الله بهيست يقول دقوت من ظلم من الأرض شيئا طوقه من سبع أراضين يعني إنسانك كو عرضي إنسانك بدف خفة باردة Yanî qismekî ji erdê yanî ji eraziyê însanekî bi dev xwe ve berde, Xwedê Teala weke tike toq di stûyê wî de heta heft tebeq binê erdê. Yanî Xwedê Teala wî di erdê de mana dibe toq yanî Xwedê Teala wî di heft tebeqê erdê de dibe xwarê. Yanî bi wî şeklê hanêkê Men zaleme minel ardî şey'en qismekî çiqa hindik jî be ji erda însanekî ji erdê hinek şexsekî û rabe zulmê lê bike bi dev xwe ve berde jê bistîne Xwedê Teala wî erdê heta heft tebeq binê erdê dixe stûyê wî de yanî mana wî tê de dibe xwarê. Ev hedîs muttefeqû aleyhî ne, Muslum, Buxarî, alima teva îttîfaq kirine ser rastiya wan ku sehîh in. Ve an Abdillah ibn Umer radiyallahu anhu ji Abdullahê kurê Umer hatiye rîwayetkirin Xwedê radibûna xwe lêke qale qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah gotiye men exeze minel ardî şey'en kesê ji erdê yekî kesê tişkî hindik jî be bi dev xwe ve berde bî xeyrî heqin bê heqî yanî zulmen bi dev xwe ve berde, xusife bihi yewmel qiyameti îla seb'i aradîne, heta heft tebeq binê erdê Xwedê Teala wî dibe, wî tê de dibe xwarê. Yani roja qiyametê Xwedê wî di wî erdê de dibe xwarê heta heft tebeq binê erdê. Îdî ji ber wê nakê, yanî meriv hay ji xwe hebe, ev ji gunhê kebair e, meriv erd û eraziyê xelqê bi zulmen bi dev xwe ve neberde, Li dinyayê ji meriv re bimîne jî li axiretê ji meriv re namîne û li dinyayê jî ji meriv re namîne. Meriv zulmê li xelqê bike Xwedê zalimekî muselitî meriv dike wî heft heyfa wê ji meriv distîne. Yanî dibê el cezau min cinsil emel. Dibê ceza ji cinsê emelî ye. Yanî însan emelê wî çi be Xwedê ji wî ceza didiyê. Ta erdê xelqê bi dev xwe ve berdî wê Xwedê zalimkî muselitî te bike wê erdê te yî ê te yê jî ji te bistîne. Wê Xwedê Teala heft heyf û întîqama wê wê ji te bistîne. Xwedê Teala ji zulmê ji meriv re nahêle lê nehêjaye. Tiştê ku be sebebê xedaba Xwedê meriv xêrê ji wê nake. Zemanekî çend rojkê hindik meriv jê ewk jî bike paşî aqûbet kotî ye, aqûbet menfî ye. Felaketa, afata, malmîratbûn e hem li dinyayê hem li axretê. Îdî ev gunehê dî qene bi tobê efû dibin. Însan kare bi tobê qene însan belkî tobeke mesela efû dibe ama ev tiştê zulm heqê însan a. Ku meriv rabe bi dev xwe ve berde ev ya bi tobê jî efû nabe. Gerek mutlaqa meriv heqê wa însana li wa vegerîne. Ya meriv helaltiya wa însana bistîne. Ew jî helaltiya ku gereke meriv bêje ev heqê te min xwariye li min helal ke. Hinek însan ûyaniqtiya dikin dibê îşte malê yekî xwariye. Feqîro ne bi diziye yanî diziye yanî xeberayî jê tine wî xwariye xeberayî tine wî diziye. Diçe jê re dibêje dibê dixwazim tu heqê xwe li min helal kî. Ê feqîr û ji dibê heqê min heqê min li te tine kî heqê min li te helal helal be. Bi wî şeklê helal nabe ew heq. Gere tu bêm ev malê te diziye van biriye û wela ji min nayê ez bidime te û vî malê xwe li min helal ke weya xwe min ev malê te dizî aha kerem ke keko malê xwe ha ji te malê te felan gerek ew zerer û ewka wî ya bûye însan bidiyê de. Werhasilî vî şeklê hanekê gelî bira yanî ev hedîsê mem dibêjin sehîh in şek şubhe di wan de tine kes nikare di van hedîsa de ewkê derxe tev sehîhê rast û rast in. Kitman û şehadetî yek ji gunhê kebair ev e meriv rabe şahidî li ba meriv hebe û meriv şahidiyê nede. Qal Allahu Teala Xwedê Teala gotiye wela tektumu şehadete şahidîk li ba we hebe neveşêrin. Lewra bi wê veşartina we diba malê heqekî însanekî winda dibe. Ve men yektumha kesê veşêre şahidiyê fe innehu athimun qelbuhu qelbê wî gun qelbekî gunehkar e, guneh kiriye. Wallahu bima ta'melûne alîm Xwedê Teala hûn çi dikin Xwedê bi we zane emelê we hereket û hal û ewkê we dibîne. Ji ber wê nakê wexta hûn bûn şahid di ser hinek tişta de Û wexta ku ev însanê ku neheqî lê bûye û rabû dawe vekir li ser vî însanê ku heqê wî xwariye û hûn jî şahidên, we jî bi çavê xwe dîtiye û gazî weke bêwer mehkemê de şahidiyê bide, a gerek meriv ji bo Xwedê here şahidiyê bide. Bê wela ji bo Xwedê şahidim rast e, ev tişt wiha ye, tu meriv çi zanibe? Ilmê meriv zanebûna meriv çi be meriv ji xeyrî Xwedê ji kesî netirse. Lewra en ê ku meriv jê bitirse Xweda ye. Lewra însan wexta ku ji însana bitirse Xwedê kare wa însanê ku meriv ji bo wan heqê wî misilmanî kitîm kiriye û şahidî nede Xwedê kare wa muselitî meriv ke sibê heqê meriv jî bixwin. Ya Xwedê Teala ji cîkî dî afatê belayê ji meriv re bîne. Li ba Xwedê rehet e cezakirin. Lê belê wexta ku meriv ji bo Xwedê şahidiya xwe bide û meriv ji Xwedê bitirse, Xwedê kare meriv ji zalima muhafeze ke. Xwedê Teala ji bo ku meriv ji bo wî û ji cesaret meriv ji wî standiye, ji Rebbê xwe standiye û meriv rabe çû şahidiya xwe da û bi wî şeklê hanêkê Xwedê Teala meriv ji şerrê zalim û xeraba meriv muhafeze dike, diparêze, ji Xwedê re rehet e. Ve kâle Allahu Teala Xwedê di ayetkî dî de gotiye Vel mutallaqatu yeterabbasne bi enfusîhinne. Gotiye evan pîrekê ku te dî li yanî hatine berdan îdî li hêviya ku iddê wan biqede. Wê yanî iddê xwe derbas kin yeterabbasne bi enfusîhinne thelathete quru'in sê qur'a sê yanî heyza yaxud sê tuhra yani yani alima di vir de îxtilaf kirine wela yehillu lehunne en yektumne ma xelaqallahu fi erhamihinne ji wa re ne helal e tiştê ku di rehma wa de ye veşêrin. Yani wexta pîrek te dî heyza idde idde derbas dike ji bo ku bê fêmkirin ka ji mêrê xwe yî berê bi hemle ye ne bi hemle ye. Ha wexta ku di heyzê xwe de nihêrt ferq kir ku nekete heyda û waye bi hemle ye bira bêje va ez bi hemle me. Bira neveşêre. Lewra dibe wexta insan veşêre dibe sebebê neseb li nav hev dikevin. Yani neseba mesele insana li nav hev dikeve. Kurê yekî dî ye dibe kurê viyê dî. Wî şeklê ya neseb li nav hevdû dikevin. Ma xelaqallahu fi erhamî in kunne yu'minne billahi vel yevmil axir eke ew pîrek baweriya wan bi roja qiya Xwedê û bi roja qiyametê hebe. Îdî. Vî şeklê hanekê werhasilî şahidî lazim e. Yanî meriv ha şahidê nîkaha be, ew meriv bûbe şahid, mesele ew zilam û pîrek bi hevdû ketin, meriv çi şahidiyê zanibe divê meriv bêje, şahidê bey'û bazara be, werhasilî çi çeşîtê, çi new'ê şehadetê li ba meriv hebin, lazim e meriv wexta îhtiyac kir, meriv wê şahidiya xwe here sirf ji bo riza Xwedê meriv bide, ji bo ku neheqî li insana nebe. Yek ji gunehê kebair texyîr menar erdî. Meriv sînora kêlkê erda meriv rabe mesele biguherîne. Yani te dî kêlkê erda hene erd êkî ew kim bi wê hudûdê wa hene. Li wa hudûda de kêlik datînin, kevirna datînin ji bo ku yanî va ev erd ê filan kes e. Îdî wan diguherîne. Ha ev jî ji gunehê kebair e. Îdî dibê en Elî ibnî Ebî Talib radiyallahu anhu hatiye rîwayetkirin ji Eliyê kurê Ebî Talib Xwedê radîbûna xwe lê ke qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah gotiye le'anallahu men le'ane walidehu dibê ê ku le'netê li dê û bavê xwe bike Xwedê le'netê lê dike. Yani insanekî ku le'netê li dê û bavê nek insan hene bêedeb in. Yani dê ji dê û bavê xwe ji diya xwe aciz bin le'net li we be nizam çi be xwe bi wa de hêrs dikin xwe bi wa de diğeydînin falan dikin. Wî şeklî ya jî le'netê bi vî şeklî cana meriv le'netê li dê û bavê xelqê dike xelq jî di le'netê li dê û bavê meriv dike. Ev e meriv weke ku lenet li dê û bavê xwe ke çunku meriv dibe sebebê wê. Es-sebebu kel-fail. Ê ku be sebebê tiştekî weke wî ew tişt kiribe. Ji ber vê nake hinek meriv gava lenetê li heqareta çêra meriv bi însanê der û dorê xwe bike dibe sebê ew jî çêra bi dê û bavê meriv dikin. Wî şeklî ew dibe yanî va meriv çêr bi dê û bavê xwe kir. Meriv wî şeklî jî Xwedê lenetê li meriv dike. Menî mana lenet ev e yanî Xwedê meriv ji rehma xwe bêpar dike. Yani neûzûbillah tişkî zehf mezin e. Ve le'anallahu men zebehe li geyrillahi. Kesê heywanekî ne ji bo Xwedê serjêke. Yanî ji bo pûta, sanama filana yanî ser jêke. Ev jî yanî ji gunhê Xwedê lenet li wan kiriye ji gunhê kebair e. Yanî heta neûzûbillah dibe sebê şirkê jî yanî. Yanî însan ê berê diçûne ber sanama mesele ew dikirin bîsmillah digot bi navê lat û heywan ser jê dikirin. Yani bi wî şeklî bi navê wî sanemî. Êdî di vê ga de ev mesele hinekî ew ke. Yani mesele carina hinek insanê meriv hinek insanê meriv ji eskeriyê ya hinek insanê meriv ji rêke dûr tên ya Xwedê şîfayê ji hinek nexweşê meriv re dişîne ya falan dike meriv qurbankî dide. Yani meriv ew dike. Yani dibê zê işte qurbana filan kes bidê. Yani ev ya ne heram e. Yani ev ya ne heram e. Çünkü wexta tu wê heywanê ser jê dikî tu nabêjî bi navê filan bi navê Xelîl ya bi navê Ehmed bi navê filan kes ez vê qurbanê ser jê dikim. Tu ji bo Xwedê ser jê dikî. Yani tu dibê Bismillahirrahmanirrahim. Wexta tu kêrê dîst wê heywanê tu bismillah dibêjî bi navê Xwedê ew dikî, tu wê asna ji Xwedê re şerjê dikî, xêra wê sewaba wê sedeqe tu dî viyê ku tu jê re şerjê dikî xêra wê sewaba wê yanî ji bo Xwedê Teala def'a bela ji vî însanî bike tu ji Xwedê re şerjê dikî ji bo Xwedê def'a bela ji vî însanî re Wê def'a bela jê bike. Ya şukrê wê ni'meta Xwedê Teala ku Xwedê Teala ew kiriye, ew ni'met kiriye, şîfa daye mesela nexweşê te, tu ji Xwedê re wê heywanê şer jê dikî, tu wî goştî li feqîr fuqara bela dikî, evana ne heram in. Evana ew kin hinek însan va tişta şaş fêm dikin. Yani haşa weke ku tu Tu rabî ew ku dikî te dî hinek insan tu bê rêkî ji rêkî yek tê diçe li pêşiya wî heywan jî şerjê dike. Ama wexta wê heywanê şerjê dike ne bi navê wî şexsê ku hatiye ne bi navê wî şerjê dike bi navê Xwedê şerjê dike dîsa berê heywanê dide qîblê. Berê heywanê dide qîblê û tekbîr tîne û dibê Bismillahirrahmanirrahim. Ama mana wê ev e. Yanî ev ewkaha ez sedeqe olarak viya ez vê heywanê ser jê dikim sedeqe xêra wê nake ji bo dime feqîr fuqara vî goştê wê ji bo Xwedê Teala bereketa wê xêrê vî însanê ku hatiye. Wî ji bela û musîbeta mudafaa bike, muhafaza bike. Çunku es-sadaqatu tedfe'ul belaya. Lewra yanî sadaqa def'a bela ji insana dike. A vî şeklî hanê vana ne heram in. Hinek insan hene van tiştan nizanin, hinek bilxasta jî evê ku wilo navê xwe bi selefîtiyê ew dikin. Halbukî riya selefê salih nizanin tebî her insanê selefî em tenzîh dikin ji vê gelek insanê alim salih hene. Em di ya ne ku eyb ji wan re çêdikin hinek insan bi nezanî bi cahilî hê ilmê wan nepijiyaye. Wilo nîvco çend kitabê tirkî filan dixwînin hê ilmê wan nepijiyaye û wêya wî şeklî dibê qey wexta ew dibe nexweşkî wî ew dibe wexta şe dibê qey ji wî nexweşî re şerjê dike. Wexta wexta tu bê bi navê nexweş ya jî bi navê viyê ku hatiye mêvaniya te tu bi navê wî şerjêkî a ew dibe şirk. Ya neû neûz billah. Ama ku tu bê Bismillahirrahmanirrahim ev ya çima şirk e? Tu şo tu bi navê Xwedê şerjê dikî. Ama tu dibê sadaqa olarak tu wî goştî tu dixwî jî û tu dî hinek insan feqîr fuqarê dora xwe jî û filan û misafir û ew tu dî wa û ji bo xwe tala def'a bela ji vî insanî bike ya ji nexweşkî te ya insankî ku tu jê hez dikî filan dikî wî şeklê hanê vana ew kin yanî. Mana caiz in. Ve le'an Allahu men awa muhdîthan. E, yekî insanekî ku tedî zulm li xelqê kiriye û bûye firar. Tedî insanên hina zulmen bûne firar. Zulmen yani xelqê îftîral wa kirine, xelqê vir avêtine stûyê wa, halbukî cînayet avêtine stûyê wa, halbukî feqîr û masûm e, ew cînayet nekiriye. Û rabe meriv yekî wisa di mala xwe de muhafaza bike, hîmaye bike viya wezîfa meriv e. Çunku mudafaa mezlûma, hîmaya mezlûma, alîkariya mezlûma yanî ev ya wezîfa her musulmanî ye. Ama yekî ku heqîqeten canî ye, zulm li insana dike, insana yanî yanî mesele terorîst e yanî yanî heq hiqûq nizane. Heq, hiqûq, helal, heram felan nizane. Gaya wî texrîb e, çavsorî ye, zulmê li xelqê dike. Vî şeklê hanêkê weke ev evanê van caniyê vî şeklê hanêkê meriv rabe wan di mala xwe de hîmaye bike û meriv wan xweyî ke û meriv wan muhafaze bike û û meriv wî şeklê ha ji wê zulma wa re bibe alîkar, ha ev ya hanê jî Xwedê Teala lanetê li wî însanê ku ji zalima re, ji wan terorîsta re dibe alîkar, Xwedê Teala lanetê lê lê dike. Îdî ve le'ene Allahu men awa muhdîsen ve le'ene Allahu men gayyara menar al-ardî. Xwedê laneta xwe li wan însana dike ew ê ku kêlkê erda diguhirînin. Erazî, erd, tedî ê mesele her kes hudûdek heye jê re ji erdê wî. Îdî wa kêlika ji ciyê wan diguherîne erdê xelqê bi dev xwe ve berdide. Hudûda diguherîne. A evanê ha jî Xwedê lanet li wan kiriye. Ji ber wê meriv hay ji xwe hebe. In erdê meriv bi dev xelqê ve here çêtir e ku erdê xelqê meriv bi dev xwe ve berde. Lewra erdê xelqê bi dev meriv ve were hem li dinyayê hem li axiretê mal mîrat bûne. Ama erdê meriv bi dev xelqê ve here Xwedê Teala wî heqê meriv winda nake li axiretê mutlaqa gel dinyayê û heqê meriv meriv nevegere jî li axiretê Xwedê li meriv divegerîne bi sed qat mislê wî yê ku ji meriv çûye. Îdî Yek ji gunhê kebaîr zulmur reîye. Yekî yonetîcî, însanê ku di bin tedî serokê memleketan e, reîsê eşîran e. Yanî weya xwe te rîspiyê malan e. Di mala mesele weya xwe tu werhasilî bi çi şeklî yanî ewkek di destê wî de Mezinatiyek heye, hinek însan jî di bin hîmaya wî de hene. Îdî a ev ya wexta zulmê li wan însanê ku di bin hîmaya wî de ne û gotina wî li ser wan derbas dibe û rabe zulmê bi zulmê bi wan re muamele bike, ha ev jî ji gunehekî kebair e. An Aişe radiyallahu anha ji diya me Aişe hatiye rîwayetkirin Xwedê radîbûna xwe lê ke qalet semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl Min bihîst Resûla se wiha digot fî beytî di mala min de haze ev mala min ha nîşanî sehabiyat de Resûlullah wiha digot Allahümme men weliye min emrî ümmetî. Şey'en feşeqqa aleyhim feşquq aleyhi. Ya Rabbi ji vê sewq û yönetima îdara ummeta min kesê ku hema tiştek di destê wî de hebe yan ya rîspiyê malê be ya muxtarê gund be weya xwe jî em bêjin reîsê eşîrê be weya henî mezinatî hema bi çi şeklî di destê wî de mezinatiyek hebe heta insan ser mala xwe yanî ser pîreka xwe zarokê xwe Wesair yanî piçûk û mezin yekî ku ew destê wî de be û rabe wan bêxe tengiyê û rabe wan daîmî siqintiyê li wa çêke, heq hiqûqê wan mesele nede wa û wî şe heq hiqûqê wan kitim bike û wan berê wa bide riya zor û zehmet, îşê giran bi wa bide kirinê, tiştê zêdê quweta wa, tiştê ne wezîfa wa be wezîfayê bide wa. Werhasilî tengiyê li ser wan çêdike, bi çi şeklê tengiyê be, ya Rebî tu jî li wî însanî tengiyê çêkî. Tu wê bêxî tengiyê te tu lê tengiyê çêkî, tu alîkariya xwe jê bibirî. Pêxemberê me wisa dua dikir. Ve men weliye min emrî ummetî şey'en ferrefeqe bihim ferfuq bih. Ya Rebî ji emrê ummeta min, ji sewq û îdare û yönetim û û ewka ummeta min tiştek di destê kî de hebe û rabe li wa însanê bin destê xwe, wa însanê ku di bin hîmaya wî de ne, yönetima wî de ne û li ser wan nerma, bi wan re nerm muamele bike, bi wan re yanî bi rehmê û bi şefqetê muamele bike, li ser wa fireyiyê çêke. Ev însan ya Rebî tu jî jê re bî alîkar, tu jê re nerm muamele bikî, tu rehma xwe pê re muamele bikî, tu jê re bî alîkar. Di wê wezîfa wî de û îşê wî de û her her îşê wî de jê re bî alîkar. Vî şeklê hanêkê ev jî ew ke yanî zulma re'iyê ev ya ji gunhê kebair e. Îdî ev tebî Tê Resulullah dibê kullukum ra' we kullukum mesûlun an ra'ye hûn tev şivan û tev şivantiya xwe bêne sualkirinê. Her tiq kî şivanê çi be Bira bi wê wan însanê bin destê xwe re bira nerm muamele bike ji we ser wa tengî zor û zehmetiyê li ser wan çê neke. Ve an Ma'qel bin Yesar radiyallahu anhu ji Ma'qelê kurê Yesar hatiye riwayetkirin Xwedê radî bina xwe lê qale semiyatu Resulullah sellem yequlu dibê Resulullah wiha digo Ma min emîrin yelî emrel muslimîne Kî emîrê ku bibe emîrê hinek ji musulmana, ya ben mezinê musulmana teve weke xelîfê Îslamê, thumma la yechhedu lehum we yensehu, wilo tiştê ji destê wî were xeyreta xwe serf neke ji bo ku wa bêxe firengê û ji wan re bi alîkar û wilo yanî îş û karê wan ser goyê xwe re bavêje, îhtiyaciyê wan ewkê wan ser goyê xwe re bavêje, bikeve zewq û kêf û şehweta xwe de. Û nesîheta li wan neke, ya xêr û rast ji wan re nebêje, ji wan re nebe alîkar, îlla lem yedxul me'ehumul cenne, ew însan bi wan misilmanan re naçe cennetê. Wexta Xwedê wan misilmanan bişîne cennetê wê Xwedê wî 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 însanî bavêje cehenemê. Ji ber vê nakê em di vê de jî hay ji xwe hebin. Yanî daîm gava ku em va hedîsa dixwînin ê dewlet başqanî têne bîra me, ewk têne bîra me, evê mesele ê mesela yönetîcî têne bîra me ê dewletê. Aslında her kesek yönetîciyeke di cîkî de. Ya meriv ser mala xwe, ya meriv ser îşê xwe, ser îşçiyê xwe. Mesele ya meriv li ser Muxtarê gundê îcam de li ser gundiyê xwe, ya qaymeqam ser qeza xwe, ya walî li ser welayeta xwe. Werhasilî piçûk û mezin çi be, ê dewlet başqanî jî cumhurbaşqanî li ser dewleta xwe, însanê bin hîmaya xwe ev tev wexta ku tiştê ji destê wa were, çi qeder îmkana wa bigihîjê ji bo însanê bin destê xwe derxine fireyê û bi derd û siqintiyê wa re eleqe bikin û wa siqintiyê wa rakin bi qasî quweta xwe û filan û vê wezîfa xwe nekin û wexta li ser wî kursî bimînin, li ser wî meqamî bimînin zulm dikin ve viya ji gunhê kebair e. Xwedê Teala Celle Celaluhu heqê wa feqîr, fuqara, wa mezlûma, wa însana jî destê yanî jê re nahêle. Yanî heta nekê Hezretê Umer Xwedê radîbûna xwe lê ke dibê wellahî bizinek Bizinek wexta di rêkî de, di çiyakî de, di rêkî de here û biterpile ya lingê wê bişemte, ez xwe ji wê mesûl dibînim, ez tirsim ku Xwedê Teala bi sebeb wê min bide ezabê. Lewra rê çêkirina rêya wê bizinê wezîfa min e. Wexta min xelîfetî qebûl kiriye, ev meqam qebûl kiriye, Min ew mesûliyeta ku ji wê bizinê jî riya wê xweş kim û ku nekeve û lingê wê neşemite, min ew jî qebûl kiriye. Êdî wî şeklê hanê Xwedê Teala Celle Celaluhu me teva ji mezin û heta piçûkê me teva Xwedê mesûliyeta me bîne bîra me û me ji me re bi alîkar û Xwedê Teala bike ku em yanî ê ku di bin hîmaya me de ne em tiştê ji destê me were a xêr û qencê em ji wan re bikin heq û hiqûqê wan eda bikin heq û hiqûqê wan Xwedê Teala di stûyê me de nehêle. Xwedê selametiyê bide. Ev bernama me jî qediya. Weselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em tev de emanetî Xwedê bin.